Bu tezede kim almaz? Kim? Maşallah maşallah. Li deryayên Tirkiye demsala masiyan di yekê îlonê da dest pê kir. Li gorî daneyên saziya Statîstika Tirkiye TÜİKê di sala 2020 da 325,000 ton masî hatine girtin. Ev qeder di sala 2021 da jî hatiye parastin û 78,000 ton masî firotine welatên din. Piştî ku demsala masiyan dest pê kir, li tevahiya Tirkiye jî di vî warî da tevgerek dest pê kir. Ev sal bahayên masiyan navbera 20 lirayê heta 105 lirayê digorin. Li Enqerê dilê masîfiroşan baş bibe jî li di navbera masîfiroşan da jî dudiliyeke ye. Hin masîfiroş bahayan erzan hin ji wan jî giran dibînin. 1 Eylül'den mevsim başladı. Deniz Di yekî êlonê da demsala masiyan dest pê kir. Êdî masîvanên me masiyan digirin. Ev sal di deryayê de masî pir hene. Bihayên masiyan jî pêketine. Em li benda müşteriyan e. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bak, Bahayê masiyan li ber bandora pandemiyê û hin tiştên dî jî li gora salên berê hinekî giran e. Sedema vê jî ji bilindbûna bihayên mazotê ye, lê dema hewa sar bibe, ez bawer dikim ku wê nirxê masiyan jî dakeve. Hin kes bi van nîrxan masî bikaribin bikirin jî lê yên ku destengin an jî kêm xudanê dahatê ne ew bahayana ji wan re gelek giran tê. Ji vana yek jî Haydar Yıldırım e ew karê înşaatê dike lê dadla xuya kirin ku dahata wî têrî kirina masîna nake. Şu an hiç almadık. Ez nav bazarê masiyan de geriyam. Pir masî hene lê min heta niha nekirîne. Sedemê vê jî bihayê giran e. Li hemberî van bihayan hêza kirîna min jî mixabin tune ye. Karê me ji xwe tune ye, ji ber vê jî min nekirîne. Tirkiye di sala 2021 da 78,000 ton masî firotiye di 6 welatan. Li gorî hin pisporên berhemên avê amaje dikin ku wê di sala 2022 da ev baştirîn be. Masîfiroş jî di vê baweriyê dane lê bikir li ber giraniya masiyan gazincên wan heye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.